دم باش شوبداري من هجا بخلك أخذ أمل سر مجلس حقوقي بسكن ماده صد وسسيان مجلس حقوقي چیه؟ جسازین حقوقی و نونرین یکیتیا پارێزەران و نونەرین ڕێخستنا گوه ددن مافی مرۆڤان مافی ژنێ نونەرê مەجلیسا عەدالەتê و فاکولتeyên peywendîdar pêk tê. Li ser bingeha axlaq û prensîbên demokratîk ên hiqûqê dirêveberiya xweseriya demokratîk de qanûn û sîsteman bi pêş dixîne. Da ku qanûn derkevin bi hevpeymana civakî re li hevhatî hebe. Bi kordîneyên li gel komîteyên Meclisa Gelan a Demokratîk dixebite. Ew bi binpêkirina mafê mirovan, sûcên li dijî herêmên Bakur û Jilatê Sûriyê û herêmên dagirkerî dişopîne. Bi belge dike. Bi saziyên girêdayî mafê mirovan û rêxistinên hiqûqî re kar dike, çalakiyan li dar dixe û van çalakiyan hewl dide ku bi awayekî qanûnî rewabûna rêveberiya xweseriya demokratîk xurt bike. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, ji bîr neke me bişopînin bimînin nava xêr û xweşiyê de.